لباجار رقا عرب فێری زمانی کوردی دەبن. سازی زمانی کوردی سەزەکە وان فێر دەکە. ئارمانجا وان یعنی ئارمانجا وێ سازیە ئەوە و هەم زمانی کوردی بپارێزە هەم جی پەیوەندیên civakî nava Kurdan û Ereban da heta nava Kurdan bi xwe de jî xort bike. Saziya zimanê Kurdî sezeke plan dike ku di rojên bê de li gundewarê Reqa jî dest bi xulên zimanê Kurdî bike. Sazî berî her kesî derfetê dide jinê. Dibêje divê berî zilam jin fêrî zimanê Kurdî bibe ji bo ku zarokan fêrî ziman bike. Di xula yekema fêrbûna zimanê Kurdî de 45 xwendekar beşdar bûne piraniya wan Ereb in. Li bajarê Reqayê yê bakurê Rojhilatê Sûriyê di çarçoveya zimanê Kurdî mafekî rewa û bingehîne bo Sûriyeyeke demokrat dest bi yekem xula fêrbûna zimanê Kurdî hat kirin. Saziya zimanê Kurdî ya rêveberiya Xweser dibêje armanjî fêrbûna zimanê Kurdî parastina kelepûr û hebûna neteweya Kurd û qayîmkirina peywendiyên civakî ye. افتتاح مؤسسة اللغة الكردية في 15/5 Armanca vekirina saziya zimanê Kurdî di 15 meha pêncan de vekirina deriye li ber hemûyan da ku fêrî zimanê Kurdî bibin û li dawiyê de bawernameya qonaxa yekem, duyem û sêyem werbigirin. Her qonaxek ku sê mehan berdewam bike û li gel ezmûnê dê bi dawî bibe. Niha me du xul vekirine, danê sibihê û danê êvarê. Beşa herî zêde ya xwendekaran ji pêkhateya Ereb e. Bi rastî bi kelecan dixwazin fêr bibin. Saziya zimanê Kurdî ya rêveberiya Xweser plan dike di rojên bê de li gundewarê Reqayê jî dest bi xulên zimanê Kurdî bike. Li gor siyaseta vê saziyê berî her kesekî derfet bo jinê têdayîn. أتعلم لغتي الأم والفخر الأكبر نحن بمنطقة Ez ferî zimanê xwe yê dayîkê dibim û tişta şanazî pê dikim piraniyê xelkê wê Arab in. Ev yekem sazî zimanê Kurdî tê vekirin. Tevê ku gelek dibistan, peymangeh û zanîngeh hene, lê saziyekî taybet zimanê Kurdî hatiye vekirin, bi rastî ev bo me şanazî ye. حبيت إنه أتعلم يعني كان أولي ما عندي مجال إنه أتعلم أي شيء ثاني من حس كر فير ببم بري دما من نبو لأنها دنافبرا خزمتا مالباتا خو و فيربونا زماني كردي ده من درفت ديتيا از دخوازم فيري في زماني ببم جبر خلقي دردورا من كردن دوی از فيري زماني كي نو دجيانا خو ده ببم داكو دانستاندني بكم هروها بكاربم خواندكارن خو ين عرب جي فيري كردي بكم Dixula yekem a fêrbûna zimanê Kurdî de 45 xwendekar beşdar dibin. Piraniya wan jî Ereb in. Çavdêrên peywendîdar dibêjin li navçeyên rêveberiya Xweser fêrbûna zimanê Kurdî ji aliyê pêketeya Ereb ve peywendiyên civakî qayîm dike û nakokiyên siyasî jî kêm dike. Loloxan Rûdaw Şandeke hevbeş çend rêxistinên civaka sivîl serdana bajarê Swêda kirin. Ew şanda rêxistina bihar, UNHCR û WFP bû. Dîmenên serdana şandê taybet ji Rûdawê re hatine şandin. Nûnerên rêxistinên mirovî li gel kesayetî û çalakvanên parêzgehê civiyan û xwestin pêdawîstiyên wan çibin ji bo wan werin pêşkêş kirin. Xelkê Swêda hikûmeta Sûriyê bi dorpêçkirina parêzgehê tewambar dike, hikûmet dibêje alîkarî dikarin derbasî Swêda bibin. Şandeyeke hevbeş ji çend rêxistinên mirovî yên navxwe û navdewletî serdana bajarê Swêdayê yê dirûz nişîn kir. Dîmenên serdana şandeyê taybet ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Nûnerên rêxistinên mirovî li gel kesayetî û çalakên parêzgehê civiyan e godaxwaz û pêdawîstiyên xwe pêşkêş kirin. Kesekî ku li civînê beşdar bû ji tora medyayî ya Rûdawê re axivî.
والمنظمات الأهلية دستور خستنین خوجهی داخوازن خواه پیشکشی شنده کرن. ام هیوی دکن که افسردان رخستنین ناف دولتی جبا پارزگه خیر با و پیداوستیان پیشکش بکن. شانده کجنونرین رخستنین بهار UNHCR و WFP پیک هاتبو سوز دایا که آلیکاریان پیشکش بکن. وعدونا انه رح تتكرر هي الزيارات. سوزدان گوسردان دی دوباره ببن او نهار روشید نرخینن و پلانکی آماده دکن داکو جیب بکن. خلق سویدای حکومت سوریه بسپاندن دور پیچل سر پارزگه تهمت باردکن. لریوبری پارزگه سویدای یا سر حکومت سوریه تکز دکه که آلیکاریج با سویدای بردوامن. لگور ریوبری پارزگه روژا شمیه 4 تنکرین مازوتش با پارزگه هاتن شاندن دا کو پیداویستین سازین خدمتگزاریه بین دابین کرن. حسین عمر روداو